Aynen. Bedoltun. Aynen. Ne var? Biz hepimiz... Zindana Jmara 5. Çîroka xanimeke çalakvana Kurd e. Bi salan di zindana Diyarbekirê de hatibû zindanî kirin. Xatûn Rahîma cuda ji romanên din yên evîndariyê. Ew romana zindanê û bi serhatên xwe ji bo cîhanê vedike. Xanimeke çavnetirs, zêdegaviyên zindanê naveşêre û eşkere dike. Tonic insan bu. Also, en kim şiş hafta. Also, sechs, acht Leute waren aus. Mi bir yerde baveri kohanim, mi jiye ko ikna kir, mi go rabe serho uviye binevsine. Jinji pare jiyane da, sedi pinci jiydi girene, duhab qizam jiyeye, ez çima ve taribu nekhetinim yani. Li Komela Kurdî ya bajarê Siegburg ya Almanya, bi çalakiyeke cemawerî Xatûn Rahîma romana xwe belav û şîrove kir. Komek ji çalakvanên Kurd amade bûn, ku zindaniyên weke Rahîma jî hebûn. Serokê Komelê dibêje, ji bo hişkerkirina tawanên zindanên Tirkiyê der heqê Kurdan de, me ev çalakî encam daye. Ramiya Euro Zyuktaf Veto Genia Zafijata o sebebek ma arda itak kitabı da nasker de dim Zyuk a çidiyo çinidiyo Ahmet Cezavi de işkence yok zirebiyo inumare kısakadı ma ki o sebebek Euro devat kardı. Dibek û Rahîma hinek ji derdên zindanê di romana xwe de veguhest bin. Lê bi hezaran çîrokên jinên Kurdan hene nehatine gotin. Kaw Mihemed Emîn, Kurdistan 24, Siegburg, Almanya.